Nedabeşkirina mûçeyê û krîzên mezin yên darayî û rewşa niha pitriya sekterên jiyanê lawazkirî ne. Beşa zor a xelkê nexweşî heyîn û qesta klînîkên nûjdaran dikin, daxwaza erzankirina pilêt û dermanan dikin. Bi rastî jî xelkê me yê bêdivî ye ku şîna seredana derveyê welatî bikin, amîrên gelekên baş bîne vêrê Kurdistanê. Zîn Mihemed kiçeka bajêrê Duhokê ye. Ew dixwazît nek bes nûjdar her cihekê hikûmî yan kertê taybet bîtin barûdoxê xelkî li ber çav werbigirin. Helbet di barûdoxê nûke de ne bi tenê klînîkên nûjdarî û nûjdar her kesek ji layê xwe ve biznise kareke bîtin ku xelk seredana we biketin vêtin gelek harîkar bin gel xelkî de. Ji ber ku barûdoxeke em vêtin em hemî harîkariya êk û du bikeyn heta ku Gehîte helekê, netîceyekê baş hebîtin. Bi ca divêtin em destê ku du bigirîn, klînîkê nûjdarî bigire, cihên cil û berga bigire û cihên haypermarketa ku pêdiviyên rojaneyên xelkiyên xwarinê tê de hene û heta domahîkê. Ekîd ez ê digel hindê me yanî nûjdarên me didana hemî wî barûdoxî berçav wergirin. Beşek ji nûjdarên Duhokê dibêjin me ev rewşa xelkî berçav kiriye ku gelek ji nûjdaran bi taybetî ji yên didanan Buhayê pilêta xwe rakiriye, lê wan divêt hemî doktor li çav wan bikin. Sê nûjdarên didana kem, yanî ez wek taybetmendê nûjdariya didana, wek nûjdarê didana ez bijme te, yanî dîtina nexweşiya bê beramber e, gelek cara nivîsîna dermanî, înanedera didanî, şiştina didana, ev gelek ji wan a hema bê beramber in. Dê mînî din ev tiştê dî ku gelekî buha li ser nûjdarê didanê jî, wekî çandina didana, wekî ciwankariya didana, Hollywood Smile em bêjîn, bes ew jî bar bike di vî wez'ê nûke de, Gelek nirxê dwayî hatîne xwarê, gelek ji wez'ê berî nûke cêwaz e. Nûjdar berî hemiya tişta vê zamîrê xwe mirtah ket yanî îstîqlala nisaxî neket, îstîqlala vî wez'ê neyête kirin, barabtira tişta yanî şendek tişteyê thenewî ne bine firî, belaş, bê beramber bin, belkî hat nojira bûn nik nûjdariya belaş bît, hindek corê teynê eşya ne basît ne bila bê beramber bin. Yanî bi hemî şikla şên harîkariya xelkê xwe bikeyn bo derbaskirina vî bardoxê bi zehmet ser herêma me dihatî. Li Pitirya Klînîkê Nûjdaran li danê êvarî buhayê pilêta çûna def nûjdarî bi 20,000 dînaran e. Ev e ji bilî ku nexweş her çi dermanekê bikirîtin yan jî pişkinîn û sonera bi xwe bigirin. Hevdem hewlatî dibînin ku pêtivî ye buhayê niştegeriyên mezin bihêne kêmkirin, çunkî pitirya xelkî fermanber in. Digel vê rewşa niha ku pitirî du mehan e mûçe bi ser fermanberan de nehatîne dabeşkirin, daxwaz ji hemî nûjdaran dihête kirin bo vê qonaxê buhayê pilêta û dermanan bo fermanberan û kasibkaran kêm bikin. Peyman Berwarî, Var Media, Duhok.